پیشه هنه کود هیام خود پر علاقه دیدن. لینها اف علاقه و خبات لتکنولوژی تک چویه و لبر وندابونه آنگو مرنینه. گله کسین کو کارو بارن وان ین دائمی تونه نه هاوینان زند و بندان باددن و دست به کار دمسالی دکن. لباجارن کردستان یه وک آمد، رها، باتمان، مردین و گلک جهندن دکارن دمسالی ده هر زیده آوا فروتنه ترجیح کرد. دنگ شخشقا تاسن آوا سوسه وکم ملودیان موزیکی لآمده دنگ فدده. دنگین تاسی آوا سوسه و قیرین فروشگران تبلیغ دبه. گوتنین ورن آوا سوسه و درمان گرچک و نخوشیان آوا سوسه لحمو باجر سردست به. لآمده لهر قنجکین ره لبر هر راوستگاه اتوبوسان آوا سوسه دردکه به پیشیان مروان. لسر پشتا هر فروشگره کی کوپک آوا سوسه هست. هر کم 10-15 کیلویه. هر وها مینا رخت و فیشکان کمبرک لودرای پیچه. دوان کمبرنده تاس و قدهین آوا سوسه هاتنا ریز کرن. لسر گلک فروشگران جبو که خوشگرمه بپارزن کم آنجی شوقه که جدا هست. اف یک بالا توریست و غریبین کتن باشر دکشین سرخو. یک جوان خبرکارن کو پیشه البر مرن آوا سوسه و دجینه برک وی کار دکه و دبار خوبه دکه یلماز پالای آمدیه. او هر هاوین آوا سوسه دجمدینه و دفروشه. یلماز پالای کدامه کل آنکره ترکیه جی خبرتیه بابه 4 ساروگانه دبار مالباتی به پره آوا سوسه دکه. لگور گوتنا یلماز پالا او روزه 20 یتله پره قزنش دکه. ام وقتا گنده بو چون هم مثل گندی مات وایشه که یا مگو چون وایشه که جای گنده چی گو بخو مخوام مگو یا چه نای خوام مگو تعالی ondan sonra müzaket kısmeti me bu 92'da aslında 99'dan başlamış ki yani 89'da safle ve başlamış ya misal fruit berda az çünkü 92'de daha çünkü devamlı başa ki Yılmaz Palay ku bi salan evi karedike u li navenda Amedê li cihê herî qerebalık kesan gazî ve xwarina ava sûsê dike wiha dibêje. Em zêdetir li cihê qerebalık ava sûsê difroşin û em ancak debara xwe wisa dikin. Avası avin em dere ilk bahardan beri kurkuyu derdaxı teni maza hişteki ondan sonra em ezmişteki evin de mesela sersi bir ondan sonra avin davacı abi tabii em çedeki böyle piştahı da çarşıya da froş. Xebat û çêkirina ava sûsê wiha ye. Ava sûsê ji koka sûsê çê dibe. Berê diçin ji cihê ku dara sûsê heye bi kîsan didin hev û tînin malê. Pêşî koka sûsêya zwa bi mêrkût dikutin û diheciqînin. Piştre dişon dixin nava teşteke mesin. Demekê wiha dihêlin. Ben firahî li benda werivandina wê dimînin. Piştre giyayê di nava teştê de dikuvêşin. Dema giya dwerive ava wê ber bijêr ve hêdî hêdî diherike. Her nîv saetê carekê ava bi ser sûsê de dikin. Her nîv saetê carekê jî giya dwerive û av bi hêdî hêdî reş dibe. Yani ji koka giya ava sûsê çê dibe. Piştî bi saetan şûn de bi qasî 15-20 litre ji giya derdikeve.
Piştre ev avte parzun kirin. Piştî parzûnkirinê avê dixin nava kûp û cemedê bi ser de dikin. Ava sûsê piştî ku dicemi de car caran li kolanan tê firotin, car caran jî li serê kûçeyek qerebalix dezgeha xwe vedikin û li benda mişteriyan disekinin. Carnan mişterî zêde dibin, carnan jî kêm. Lê hin mişteriyên daîmî hene ku müptelayê ava sûsê ne. İnsana ji boî nefes dalixê, ji boî yanî cixare bikişînî, ji boî nexweşîna cixarê ve teva yanî sipirmîş dike. Wala her rû dixwim, her serê sibê yanî birçî dixwim. Ev ava ku rengê kolayê digire, di nava Kurdan de weke kolaya Kurdan jî tê binavkirin. Ava sûsê ne tenê ji germê, mirov ji nexweşiyan jî diparêze. Li gorî gotina firoşker Yilmaz Pala, ava sûsê ji mîde û gurçikan re jî baş e. Kesên ku her serê sibê bi xurînê vê avê vedixwin, wê xwe ji nexweşiya gurçik û mîdeyê jî xilas bikin. Lê ji bo vexwarina ava sûsê rêbazek heye. Rêbaz ev e. Divê mirov hinek wêrek be û ji tama ava sûsê nereve. Ji ber ku serê ewil dema mirov vedixwe, tameke pir teh tê devê mirov. Ji bo ku mirov tameke baş jê bigire, hewceyê ku mirov tasek an jî qedehekê di yek carê de xilas bike û qet navber nede. Ev yek tama devê mirov xweştir dike. Ava sûsê li gelek bajarên Kurdistanê tê firotin. Giyayê sûsê îro li Herêma Silêmanî gelekî hêşîn dibe. û ava sûsêya ku ji dara sûsê tê peyda kirin, her wiha li qerexa Dîcle û Firatê jî şîn dibe. Tê gotin ku berê li gundê Sûsikê yê girêdayî dêrika Çiyayê Masî gelekî hêşîn dibû. Dibêjin ku vî gundî navê xwe ji vî giyayê girtiye. Ji bo wê yekê navê wê bûye gundê Sûsê. Ava sûseya ku li gor bijîşkan him ji bo gurçikê û him jî ji bo nefesê baş e, hin kesên müptelayê wê jî xwe didin der. Ku her sibeh venexwin îdare nakin. Kam binêrin bê kesên ku ava sûsê vedixwin di derheqê wê de çi dibêjin û tama wê çawa dibin. Ava sûsê vedixwin baş e, ava wî tama wî xweş e, rind e. Şifa wî dibe ji gurçik mirçikara şifayî. Ji gurçikara dibe şifayî. Ya çarek em mezin bûne em vedixwin û heya îro. Em têm bajar em vedixwin. Wala ji berxema çijî ez bûna wî ez vedixwim. Ya piştî ku ez cixareyê gav ke dikişînim, ez vê şerbetê dixwim, pê bîna min dişewite. Xweş dibe. Ez her roj vedixwim. Yani gelek heye bu küçük bu şifa heye. Bize adam konu diye yani anı zanım. Adam qazat me vi umre xum jar ki evji pir israr kirna muxari evji عندك ما هو برا الشام
پیشەیەکە دن ku êdî tê ji bîrkirin ya li ber wendabûnê çerxwanî jî yek ji wan karan e ku pir hindik kes manevî karê dikin. Berê çerxwanî weke pîşeyekê ku kesan debara xwe pê dikir û ji aliyê gelek kesan ve dihat kirin bû. Lê piştî pêşketina teknolojiyê çerxwanî hêdî hêdî wenda dibe û tê ji bîrkirin. Lê mirovek heye ku bi temenê xwe mezin bi salanê çerxwaniyê dike, ew kes Apê Mihemedê Amedî ye. Pîşeyek li ber wendabûnê çerx. Li Kurdistanê çerxgerî yek ji pîşeyê li ber mirinê ye. Yek ji wan kesan Mehmed Koseyê Amedî ye ku ev 40 sale karê çerxê dike. Ji kengî ve heye makînate? Nebaşladım he. Şöyle 5 sal heyesi. Makine 45 sal heye. Peki müşteriyete daimi hene mesela? No. Acı diğer mal kokuda nisip çekirdi. تشوفي محلات دي حبك شيء ومحل ذهب شيء ومحلات انت قطبنا استشار حبات شيء dibêje ku heta li ser rûyê dinyayê be ew ê vî karî berdewam bike û bi serkeftî bibe serî. والله demek şöyle 5 salayı. Ji xeynî te hene de got vê îşî dikin hene? No. حبك طبيعي من أوجي بنفسه أنا شو شنواني عسكري. İşte be de tikesi de vê îşî nake li Diyarbekir. No. والله كتناك. أو أجي أختار وما كتما يدي. Apê Mihemed ku 85 sal ye her roj amedekariya xwe dike, kumê xwe dixe serê xwe, makîneya xwe 40 salî û 40 kîloyî bi darê zorê derdixe devê derî û derdikeve gerê. Li kûçe û kolanên Amedê digere û her dike gazî çerx çerx. Yek û kêrê wan, bi virê wan, meqesê wan guh dibin li benda Apê Mihemed dimînin ku çerx bikin. Ew jî bi kalbûna xwe heta ku jê tê çerx dike. Lê ji bo ku di vî karê de hosta ye, tevî vî temenê xwe yê mezin bi destzivikî karê çerxê dike û müşterî pê memnûn dibin. Apê Mihemed bi çerxkirina kêr, meqes, satûre û biviran rojê nêzî 5 milyonan qezenc dike. Apê Kalê Amedî li kûçe û kolanên Amedê ji ber pîrbûna xwe carinan winda dibe, carinan dernakeve çerxê. Lê ew mecbûr e li malbata xwe xwedî derkeve û ihtiyaciyên malbat û zarokê xwe û rizqa xwe derxîne. والله حتى الجزاء أبجي وانظر تبديك وانظر محلا Rojê çi qasî qezenc dike? والله شخاب 4-5 مليون أما Apê Mihemedê ku du caran zewicê û xwedî heft zarokan e û dike ku debara xwe û malbata xwe û zarokên xwe bi karê çerxê bike. Çerxgerî ku ji bo jenerasyona bê weke tiştekî ecêb tê dîtin, di demeke nêz de wisa xuya dike ku wê were ji bîrkirin. Apê Mihemed dixwaze ku heta dikare vî karê bike. Ango ji karê çerxgeriyê pê de naxwaze tu kare din bike.
ev karê wî bi 10 salan e heta ku li ser rûyê dinyayê be dike ku çerxwaniyê bike. برای باشون همه آنو تبه کس پر او کناکه چونکی شهر بیر درکت نه جد چون شهر نودی کرن اوه کم در بیره Apêkan bi hestewariek ji dil kar û barê xwe dibe serî. Lê di nava vê feqiriya mal, zar û zêcê xwe de bi çarenûsa xwe re tê dikoşe. Ji bo ku zarokê xwe yê ku diçin dibistanê bi tûşkirina kêr, meqes û bi viran mezin bike û nekeve nav dest û lingan, da ku muhtacê xelk û alemê nebe, her dixebite. Ew li nava gelê Amedê feqîr de tenê ferdek û malbatek e. Di rewşeke ew qas malkan bax de, ji bo parîk nanê êvarê bi pîşeya bav û kalan îdare xwe dike.